Ewilî em madê me yê xam ji me re tên, 20 madê xam ji me re tên dikevin memelê de. Em çar munteca çê dikin dikevin tev û heta dikevê elba de kertona de û du muntecê me hene ew ferd tên firotin. Em madê me yê ewelî hemû jî tên herekî bi terîqeka wa ye û meselen lodelîn em bêjin sabûn ya sail tê çêkirin, muetir ji bo erdiyata ye, klor ya sail em wê jî çêdikin û wek şampoyê ew ew ferd tê firotin. Întaca wê niha îxtîlaf dibe carna heseb hewcetê sûkê û telebiyata. Nebêjî niha lodelî meselen teleb ser hebe em pênc tona hevre çêdikin. Ew made yanî hazirkirina wê em rojekî de em tev û dagirtinê ve rojekî çêkirine, rojekî tê xeltandin ew mewad hemû û mada wê ya talî ya tê îdafekirin û roja sê ew tê dagirtin teqrîba 350 kertonî jê derkeve. 15 elbe tê de ye her elbekî 900 milîlître dikeve tê de. Niha ya herî zêde klor e û lodelîn e. Ev yê herî zêde ne û sabûn û muetir ew jî baş in. Bes meselen ehcamê we îxtîlaf dibe yanî û kemiyatê we îxtîlaf dibe. Ha îqbal ser heye. Em dihawlên terkîzek baş bikin sûkê de. Terkîza dikeve sûkê de haliyen şeş e. A yanî vî alî de îqbal ser heye. Lorê niha em bi tona çêdikin. Her tonekî em halê xwe çêdikin. Teqrîba her 75 heta 85 kertonî ji me re derxê. Yanî rojê tonek diçe? Na, ku em klor klor çêkirina xweştir e, seltir e. Çiku esasen du made tenê ne. Yanî klora sal ji me re tê, em madek dî ya kîmyayî tavê ji nav de, ew em dikarin rojê sê tona çêkin. Ê bilanê niha madê xam em bêjin alî misal em basa yê lodelînê bikin, sê madê feal dikevin tê de, ew yeke hemd silfonîk jê re dibêjin. Mada dî tiksabon e. Tiksabon ew şefafiyetê didiyê de, rexweya gelek didiyê de û ya dî hîdroksîd sodyum yan jêr tê naskirin kostîk. Ev madek qilewî ye, em piştî himda xwe dikin nava xeltê de, em wê mada xwe ya qilewî tavê ji nav de qen teadul. Ev teadul çi ye? Te dît pH tê hesabkirin yê madê me hemûka. Ew pHa wê divê heft bê ji ber dest neşewitênê. Ji ber vê yekê em pê em himda xwe pê madek qilewî ew hîdroksîd sodyum em pê diadilênin. Ev madê esasî ne. Piştî wê tê em wek bêjin madê rexwê gelekî tê jêr bêjin vîtaîn ew muezziz rexwê ye. Kembilan ew musebit rexwê ye. Glîsîrîn qend mînê muretib. Hinek îdafatî dî jî hene em bêjin wek em ewilî mieqemê jî tabêjin nav de û edêta jî ew jî madek ji ber çawa ew mada edêta ji ber em lahî dikevin nav de jêr bêjin amil îhtîcaz yanî qend teefun ji me re çênekê. Tîloz e jî ev mada tîloz ya dikevê nav de. Mada tîloz yanî her hindik bê nava xeltan çi dikin baştir e. Ji ber ku nisbayê piçekî zêde bê ew jî bîek ji cerasîma re diheyî ênê ino teefun çêkê. A hinek îdafatî de em bijin etir e, lewn e. Ev îdafat jî dikevin nava yê lodelînê ne. Niha her dibê em her wextî em dîrasatê xwe qut nakin. Yanî meselen ez her wextî dîrasat çê dikim ka meselen madê me yê dikevin nav de. Meselen maden her fetre nû dikeve weke niha mada hafiz niha basê nekir. Mada hafiz ya em dikin nav de. Meselen niha newek nûtir yanî baştir derketiye. A eno em wê madê îstîmal kin. Aliyê meselen eno iqbala eno ya sûkê bêhtir eno bikirin biceribênin. Eno newiyayê biceribênin. Mêzên tiştek mehellî ye baş e. Û ji ber ava tê îstîmalkirin jî niha ava me mifilter e. Emeliyata nado eksî em jêr çi dikin, filtera me ser wê ye. Ev filter çi ji me re qiyas dike? TDS jêr dibêjin, nisba emlaha di avê de. Niha li cem me sifir e. Yanî ji binî emlah nav de nebin, ji ber muntecê me yê taliyê ku emlah ew tişt nav de hebin yan meselen bikterya ev yê nava avê de me'l weqt yanî muntec xira dibe. Ji ber vê yekê ava me mifilter e û me ser eyar kiriye eno sifir bê, eno ji binî ev nisbetê de nebe. Navê min Sena Mihemed Elî û ez li vê dirê ke muhasib û rêveber ya memelê û dewamê me ji heşt saet in, saet heşt heta çar û di cara navber tê de heye saet deh îstîrahekê re wek saete ji mala re û piştî wê re saet 12 heta yek demê firavînê ye û wekî dî jî mewadê me em difiroşin û vê dirê bajar digerînin û vê dirê menatiqê Rojava bi şekil am em lê diwezeînin. Digihê heta Şehbayê wa da jî. Yanî derekî miheded nîne. Sazî telebe dikin. Haliyen niha nînin. Ino em welê adî diwezayn ji mihellata re li mabedê çend mihellek hene ino daymen telebe dikin û li vê dirê jî ino derin hene dixwazin. Rê me çêkiribû ino her teqrîben deh kertona xelatek ser hebû, xelatê kehrebaî û pey wê re dîsa me çêkir ino her deh kertona kertonek hediye yanî ji made ku kirî. Esarê me gorî sûkê gelekî erzan in. Ino li vê dirê me ev kargeh ino ji ber em Meayirê mujtema weke dibêjî em ew bikin, teqdîra însanê feqîr jî hebe û bi îtîbar mihelekî nû ye û hê xelkê gelek nas nekiriye bes yekî ku nas dike û carek dî jî divegerê dibe û mewadê me bi şekil am mebî'ê me baş in û wekî dî em mewada ji Minbic tînin an ji Reqayê heseb mewad ku li kû dirê biwefirin ji me re bes piçekî em siûbetê tê de dibînin bîma inu mewadê kîmyaî ne û li vê dirê bi şekil am inu memnû e.